Êvara xweş binêrên Çarpel Medya Emîro dîsa bi heleqekî bernameya medrese keşkûl û destxeta da bi rêz Ziya Avcî re bi we re ne em hêvî dikin ku hûn jî heta dawiyê bi me re bin bi pirsê xwe û bi şîroveyê xwe me zêdetir berfireh bikin ku em karibin bernameyê baştir pêşkêşî we bikin. Hema em derbasê bernamê dibin bi rêz Ziya Avcî tu bi xêr hatî. Em îşev dîsa bi heleqekî nû û bi du pirtûkê nû û du destxet hene. Em dîsa bi bînerê xwe re ne. Helbet ev wek cenabê te jî hergav behs dike evana berhemên giring in ji bo dîroka Kurdistanê ji bo dîroka edebiyat û çanda Kurdistanê berhemên giring in. Em hêvî dikin bînerê me jê sûd werbigirin û eva jî bikeve qeydekî ku elektronîkî ku ji bo dîroka me tê de jî bimîne. Berê cerdin tu bi xêr hatî û hema ez ê ewkê bidim cenabê te. Hele gelek spas dikim ez sıra xwe gerim ji bînerên Çarpel Medyayê re pêşkêş dikim û hêvîdarim em vî carê yadin ser bernamekê din bi mijareke balkêş bi hev re û hinek tiştan bibin, hinek tiştan ronî bikin û agahdarî li ser koşeke dîroka miletê Kurd û welatê Kurdistanê bi bînerê xwe hêjara parve bikim. Mijara me a îro li ser malbatekî esas û ji malbatê jî du zana û du alimên wan ku di nav destxetan da du berhemê wan ji aliyê Seyedayê Mehmed Alî Qeredaxî ve hatine dîtin. Em ê wan berheman pêşkêşê bînerên hêja bikin. Lê beriya ku ez derbasê mijarê bibim ez dixwazim bi Kurdî çend xususan da biçek bînerên hêja agahdar bikim. Ev malbata me ya seyda, malbata me ya aliman wek gelek malbatên ku niha li Kurdistanê hene estê xwe dibin gehîne Ereban. Ji xwe kitêbê de jî behs kiriye dibe ku em estê xwe Erebin nabêjin em Erebin estê me Erebin. Di vî xusûsê de ez dixwazim wiha Kurdî hinek agadarî bidim. Bêguman bername me ne ew ku em şêla wan û em bêjin helwestê wan ên siyasî yan awayekî din ew bikin ji xwe ewa me bername ev tiştê wiha daxilê bernameya me danîne û ê duduyan jî ji xwe Çarpel Çarpel Medya jî ew nake yani tiştê wiha ewa wan da tune programê da tune. Lê bi Kurdî ez dixwazim ev malbatê ku em bêjin li Kurdistanê yan Kurdistanî ne yan em bêjin Kurd ku xwe Kurd hesê dikin yan xwe Kurdistanî hesê dikin yan jî em bêjin nesta me em bêjin dîhe Ereban û zêdetî jî nesta bêxeber. Ha Kurdî çend gotin bêjim ev malbatê han wekî bînerên hêja jî dizanin gelekin li Kurdistanê. Ez bêjim bi hezaran malbatê wiha hene ez tiştekî şaş nabêjim. Ji vê ez zêde ew nakim yani zêde li ser em bêjin ji bo ku ne bernameya me ye ne daxilê bername de nine ev mijarahan. Lê Kurdî ez du mîsalan tinê dixwazim ji bo ku em bêjin bînerê hêja wek perspektîvek jara çêbe wek em bêjin wek nêrînek wek ewek jara çêbe du ewan tinê wek mîsal bidim. Yek jî Şeyx Mehmudê Berzenjî a duduyan Seyyid Rıza. Her du jî eger xwe ji xwe re negotin lê kevşa ku dîrokê da ji em bêjin nesta Ereban tê hesêb kirin. Lê ka em şêla wan binêrin, şêla wan di hemberê em bêjin têkoşî û di hemberê serhêjdarê Kurdan çi bûne yani.
Yani jiber ku van malbatê han ew malbatê ku em bêjin em behs dikin em matê li dîroka Kurdistanê jî dinêrin, dîroka têkoşîna dîroka serhildara Kurdistanê dinêrin. Em lê dinêrin ewan gelek serhildarên Kurdistanê da divan sed pêncî salên dawiyê de em serokatiya ew jî kirine serokatiya serhildarê jî kirine yani. Em naxwazim wiha dirêj bike me nav ew ê. Mesela Seyd Rıza ew mêrxasiya xwe ew em bêjin ruhê xwe yê bilind wextê diçe ber kapî jî dibêje ku em dibê gunehe em bêjin nesta Kerbelayê ne dibêje. û ji em bêjin ser Şêx Mehmûd jî ez xwazim li vir evekî Şêx Mehmûd rast ji cihekî ew bikim naqil bikim û em bêjin şahidê wî bi xwe ye, şahidê bûyerê ye ku ew kiriye. Yani Ahmet Hoca kesek Başûrê Kurdistanê destpêka hereketê Şêx Mehmûd heta dawiyê pê re bûye. Wextê hereketê Şêx Mehmûd dişkê û em bêjin diçte Bexdayê û İngilîzan dibînin ev cardan pê re bûye. Pişta İngilîz wextê jî re dibêjin gereke tu biçî serekî li Melik Feysel bidî cardin ev Ahmet Hoca pê raye û di ewa xwe de bîranînê xwe de navî çim dît yani min çi dîtin ev par derket û em bikin yani em gotinên ew em bêjin axiftinên di navbera Melik Feysel Şêx Mehmûd da em bêjin derbas bin çi ne ji bo nimûneyek ji van aileyan yani di hemberê mesela Kurdistanê li hemberê mesela em bêjin milletê Kurd ka şêla wan ka helwestê wan çi bûye ev em bêjin me ê Seyd Rıza goda Şêx Mehmûd jî ka çi bûye. Dibê Ahmet Hoca dibê roja din zema gihiştira me a Balatê de Balat ew cî ku Melik Feysel ku em bêjin rûniştiya ew cihe dibê li gor bernameyê gelekî birêz em hatin pêşwazîkirin. Melik Feysel hat pêşiyê hevdû himbêj û maçî kirin û em jî pê re vêca piştî middetekî gotinên xweş Melik Feysel got ji bo çi tu Baba Elî kurê Şêx Mehmûd e Baba Elî nayê qesra El Zuhurê û bi xazî re wextê xwe derbas nake. Nexazî jî kurê Melik Feysel e û tu jî vê piştîniyê bavê je germe ne pêwîst e Şêx Mehmûd radibêje. Şêx Mehmûd jî buha bersivde Şêx Mehmûd got yani ev Ahmet Hoca dibê Baba Elî hînê jiyana nav kevir û çiyan bûye. Bila Kurd jî bibe xwediyê alayê dêwî wextê ew jî hînê jiyana qestan bibe. Niha wiha baş e. Lê ev piştînî jî ji bo rextê fişekan e. Bi dîtina alaya Kurdistanê bi dîtina alaya Kurd dê ev jî bêvekirin. Yani ev ji bo em bêjin ailê ku em bêjin ne eslê wan ece ku em bêjin Ereb jî bibin yan babekî dî jî bi şêla wan ewa wan di dîrokê de wiha biye û em tinê wek nimûneyek mixwast ez van herdoka bidim ji bo ku ne em bêjin daxilê bername me em zêde ser vê ew ê dirêj nakin em ê rasta derbasê ew ê bin derbaza mijara xwe ya eslî bin. Mijara me ya eslî her carê ku em pêşkeş dikin ew berhemên ku ji aliyê Kurdan ve hatine nivîsandin yan ji aliyê Kurdan ve em bêjin nusxeyê wan hatine zêdekirin û em bêjin di medreseyan da ji aliyê Seydayê me ve Melayê me ve Feqeyê me ve ku ev çûne ketine gelek em bêjin kitêbxaneyan em bêjin müzexaneyan û yê ku bi Erebî ne yani ê ku Erebî ne wek kitêbê dersê yan jî alîkarvanê kitêbê dersê yan jî
tenê bu pêşveberîna zanyariya xwe duwarekî da ku di medresan da em bêjin hat amadekirin. Em ê wê pêşî pêşkeş bikin. Em hatine herfa T'yê û herfa evê jî em ê îro ew bikin bidin. Herfa C'yê jî em gora alfabetîka amade kiriye em li gora wî dişin. Piştra em ê behsa du destxetan bikin. Du destxet wek du kitêbin. Destxeta ewil ji sê berheman pêk tê ji bo ku wextê ku ev destxetê han yani mijarbendî yani jî em bi gotinekî din bêjin tesnîfa van destxetan hatine kirin ji bo ku ev her sê destxet li ser yek mijarê ne. Mijar çi ye? Mijar jî stêrnasî ye yani astronomî li ser em bêjin asmanzanî em bêjin yani soran bêjin stêrnasî em jî bêjin stêrnasî li ser astronomî ye van her sê kitêban gihandine hev di cildekî da wek kitêbek em bêjin wek kitêbekî da parastine û wextê ku seyda li ser vê kitêbê xebitiye û rastê van her sê destxetan hatiye em ê behsa yek ji wan destxetan firehî bikin ji ber ku destxeta ew ye destxeta em bêjin seydayê ji alimekî ew ye alimekî mala Tilûyê ye. Piştra em ê behsa destxeteke din bikin ku ev hên firehtir hên em bêjin rêk û pêktir êdî ku behsa malbata xwe dike û kesê ku nivîsandin jî bi Kurtî nav xelkê da jêra Fexîrullah tê gotin. Em ê pişta jî behsa wî bikin eger wextê mema em dikarin bavekî din ew bikin yani vê programa xwe tişî bikin. Belê di herfa me tîpa me ya T'yê da ew berhemên îro ku medreseyên Kurdistanê da hatine em bêjin nivîsandin yan hatine venivîsandin yani li ber hatine nivîsandin û evin û di van medreseyan da em bêjin medreseyê navê wan medresa ewil du destxet hene di vê medreseya Teleyê ez nizanim Telê li ku ye û yek jî 1518 da a duyan jî 1768 da. Me bernameya din de gotibû ku seyda êdî navê ew berhemên ku em bêjin li ber hatine nivîsandin yan di medreseyan da hatine xwendin navê ewan nade navê berheman nade tenê reqema wan a ku ew destxet tê de ew kitêbxaneya ku ew destxet tê de ew reqema pê hatine qeydkirin ew reqem dide ew reqem jî nehewce ku em li vir bidin zêde serê bînerên hêja ew bikin em bêjin bi reqeman dagirin. Em ê tenê sala ewa wan sala nivîsandina wan û navê medreseyan em ê bidin. Belê du destxet jî ew ê ne medreseya Teleyê ne ew me got. Çar destxet ji medreseya gundê Tewîleyê ye. Ser Tewîleyê ez dixwazim du gotin bêjim. Tewîle em zanin ku gundekî girêdayê Helepçeyê ye û gundê Şêx Osmanê Siraceddîn e. Şêx Osmanê Siraceddînê Tewîleyî ye û Şêx Osmanê Siraceddîn em zanin ku yekem xelîfeyê Seyyid Tahê Nêrî ye û girêdayê terîqeta Neqşîbendî ye û çar berhemên hêja em bêjin li evê li Tewîleyê hatine nivîsandin. Em car din zanin ku Tewîle medreseyên Tewîleyê medreseyên em bêjin waqfan medreseyên ew xaneqan yani medreseyên xaneqayan li Kurdistanê statûyekî wan ê cihê heye. Yani me çend car behs kiribûm. Yani ev medreseya han jî medreseya em bêjin pêşî medreseya
beareye büye pişta vakti ku hatne tevile u icabede medresa tevile medresa xanaqaye u vekku me got statüye kivane cüdaye. Çar desatene ji kulur hatne nivîsandin ji 1705 heftê pêncan heya 1796 ev çar desxet hatine nivîsandin. Pişta desxetek din di şeş desxetê me din hene ji ku di yek medreseyê de hatine nivîsandin. Ew jî medreseya D'ye ye. D'ye yê Tekya Qaradağ ye. Ev jî em bêjin medreseya ew ye. Medreseya Tekya ye. Medreseya Xaneqayê ye. Ew jî statüyekî ce ci malbata Qaradağî ku em bêjin bi nav û dengin. Seydayê me Mehmed Ali Qaradağî jî birêz ew jî ku ji wê malbatê ye. Şeş desxet hene ku duan medreseyên evet ewa D'ye Qaradağ ku hatine nivîsandin şeş desxet hene divir. Ew jî tarîxê wan ew in 1723 heya 1926 û piştî wî em têne ew ê medreseya gundê Turabedê em ewek heye desxetek heye û çar desxetê me li medreseya gundê Turcanê ku li gundê Turcanê hatine nivîsandin çar desxetê me ji wir hene û piştra em bêje her tîpa evek qet teye tê te tîpa em cîmê yani. Ewa cîmê da divê beşê da desxetek heye ku 1643 da li Diyarbekirê hatiye nivîsandin. Li Diyarbekirê jî medreseya Mela Cebraîl ez nizanim kan ew medrese heye tune ez nizanim. Yani di sala 1643 da medreseya Mela Cebraîl li bajarê Diyarbekirê desxetek heye ku hatiye nivîsandin. û pişta du desxet li gundê Çîmenê hene ku hatine nivîsandin. Pişta derbasê Çinaran dibe. Çinaran ez bawerim ev Çinara Diyarbekirê ihtimala mezin ez wisa texmîn dikim. û pênc desxetê men divê evê de hene beşê de ku li medreseya Çinaran hatine nivîsandin. û tarîxa wan jî êpê em bêjin kevnin û ji em bêjin li salê 1685 dest pê dikin heya û 1870 piştra di aynê herfê de tê behsa desxetê Cûlemêrgê kiriye. Pênc desxet hene ku li Cûlemêrgê medreseyên cihê de hatine nivîsandin. Tarîxa wan jî qederekî kevne û em ji medrese ji 1685 em bêjin ew dest pê dike heyatê 1843 jî heye. Yek ji wan navê medreseyê medreseya Mela Hüseyn û Mela Yunus e li Cûlemêrgê. Medreseyek din dibê gundê Cûlemêrgê tabii wek gund ew desxetê de wek gund derbas bûye û carin dibê medreseya gundê Cûlemêrgê medreseya gundê Cûlemêrgê kîjan medreseye nabêje du desxetê min bûya wê hene yeka din heye ya din Cûlemêrgê dibê ser dibê medreseya gundê Cûlemêrgê ser bi mîrektiya Ezzedînşêr Begê Ebbasî. Hadime navê medresê belkî medresa Ezzedînşêr ez şaş nebim li Cûlemêrgê heye niha jî heye. Evê ca derbasê medreseyekî din ku desxetekî din dike dibê medresa Mevlana Celaleddîn heye û pişta divê herfê de û medreseyekî din jî heye navê dibê gundê Çeyû û medreseyeke ku 1845 da. Belê yani li gor programa me ku em her carê destpêka programê de xasê 10 deqîqeyekî van medreseyê han pêşkeş dikin
و bu îro ev qas bes e em ê derbasê em bêjin programa xwe ya asî bibin. Belê me got ku du destxet yani du kitêb em ê îro pêşkêş bikin. Yek jî sê destxet tê de hene, sê destxet. Yek ji wan destxetan mijara me yê asî ye, yani kesê ku nivîsandiye wek kitêb ku nivîsandiye û wek destxet ketiye ew ê ketiye kitêbxane Bexdayê û diye asî ew e êdin em ê navê wan tinê bêjin. Wek me di ew ê da jî afîşê da ew kiriye ew Mîzanul Ewqaf e yani ew destxeta li vir ku em ê bihez bikin ku du destxetê din jî aynê duê kitêbê da em bêjin hatine kirin û ji bo ku mijara we ku me got û ji bo ku mijara wan yek mijare li ser stêrnasiyê ye di esnayê û tanzîmkirinê de esnayê em bêjin bendîkirin yani mijarkirina ew ê da berheman da her sêyan anîne bahev. Vêca ka em ew bikin hinek firehî bizanin ka em bêjin nevê wî navê wî kesê ku ew kiriye çi ye. Seyda nivîsandiye dibe navê kitêbê Mîzanul Ewqaf e wek me got berhema Seydayê Mele Mustafayê kurê Şêx Abdulqadirê kurê Şêx İsmaîlê Feqîrullahê Têlûyî ye. Ez baş agahiya me heye ku em bêjin navê Seydayê Şêx Mustafa ji xwe di nav xelkê da jî wek Feqîrullah derbas dibe. Yani navê wînê dirêj xel nizane. Yani ez baş zanim. Wek ku tu bêjî Feqîrullah ji xwe mexbera wî jî li Tilûye û em bêjin cihê wek ziyaretgah e. Demek vî ewek stêrnas bûye û em bêjin dervê stêrnasî jî ev kitêba wî Mîzanul Ewqaf gelek behsa ew ê kiriye, behsa Sêrtê kiriye û em bêjin behsa hewayê Sêrtê, behsa ava wî, behsa xweşiya wî, behsa xelkê wî, rewşa ciwatî û bi dirêj behes kiriye. Lê Seydayê Qeredaxî dibêjin mixabin dibe behsa wê nekiriye yani behsa malbata xwe nekiriye û heta dibêje ka em ê cardin lê bigerin ka em belkî di cihê din da em bêjin berhemê din da em bikarin ew bikin, bikarin li ser malbata wî agahdarî bisînin û bi rastî jî vê kitêbê cilda awil da çap kiriye. Piştî em bêjin ka êdî salek du sal yan em nizanin êdî middet wî çi xas. Rastê kitêbekî din tê ku ewa duduyan ku min got em bêjin ku me behes kir ku destxeta duduyana ku em bêjin behes bikin. Ew jî bi navê malbata Şêx İsmaîlê Telewî ye û navê kitêbê jî ew e Tezkeretül Ehbab e navê kitêbê jî. Em ê pişta bêne ser wî. Vêca ev Mele Mustafayê me esad negotiye Şêx gotiye Mele Mustafa û Mele Mustafayê kurê Şêx Abdulqadir behsa malbatê nekiriye û tinê gotiye em ji Sêrtê ne Cûriyeta Sêrtê gundê Tilûhê ne ew qas gotiye û sala ewa xwe jî bi hesaba ebcedê cihekî da kif kiriye ku gotina feqehe nivîsandiye. Feqehe jî li gora herfê feqehe wextê her sê herf ku ew dikin gora hesaba ebcedê wextê hesêb dikin sala 1771 derkeve. Yani esas 1185 derkeve li hicrî lê wextê ku em 1185 wergerîne ser salê miladiyê ser salê zayînî dibe 1771 piştra û
Evvelki din cardın gotuneki din ew dike cardın 1186 derkeve ew jî dibe 1707 düzdü. Yani ev ji bu ev ez bêjim ji bu em bêjin tarixa nivîsandina ew jî tarixa nivîsandina kitêba Mîzanul Ewqaf jî em bêjin û sala jiyana Seyda Mela Mustafa ku kîjan salê jiyaye wê bi me dide û kirin. û dervê wî ya Seyda Mehmed Ali Barês Mehmed Ali Qaradağî rastî wextê ku vê berhemê amade kiriye li ser vê berhemê kar kiriye wisa dixuye ku înternet tiştê wisa tune biye zêde ew nekiriye yani em bêjin nezaniye ka tirolûkiye û heta em bêjin dibê min gotarek wextê xwe da nivîsandibû navê ew ê navê gundê Tileyê derbas dibû û nêzîkê Süleymanî nêzîkê Soran cihekî dibê belkî ew tile bi falan lê dibêjin ez nizanim yani ez dest tu ew nekete be destê min ku ez bikarim li ser coğrafya vî cihê û li ser em bêjin bi firehî li ser vî cihê melumat bidem. Yani bûya awayê pişta em bêjin tê ser evê wextê ku berhema duyan dibînî ku ûşaxê jara kêf dibe ka ev cêlûkiye. Êca du berhemên din jî ku me got di vê evê de hene ku mijara wan li ser sernasiyê ye kesê ku em bêjin van kitêban nivîsandine jî sernas bûne yani li ser ilmê sernasiyê dem bêjin ew kirine bêjin zanîna wan li ser ilmê sernasiyê bûye. Yek bi navê Tahfetül Süleymanî ye Ebu Hesenê Erdelanî nivîsandiye vê nivîsandiye pêşkêşî evê kiriye pêşkêşî Mîrekî Erdelanî kiriye Mîrekî Erdelan û adê jî navê kitêbê Esterlaba Baheddîn Amilî ye û ew jî yani ew bikin. û salê evê wan jî wek ew ne wek Mela Mustafa ne yani di aynê salê da bêjin jiyane. Yani wan hedû destxetên ku me behes kirin jî me tenê em nabêjin êdin nehewce ku em ew bikin. Ji xwe melumatekî dirê jî li ser tune yani tenê mesela wan stêrnasiyê heye ku stêrnas bûne û em bêjin ilmê astronomiyê de ku em baştir bêfam kirin zana bûne û li ser wê ilmatiya wan li ser wê biye. Êca em bên li ser ew ê li ser esas destxeta duyan ku em bêjin gelek firehî êdî behsa malbata xwe dike û ji kû hatine kengî hatine û navê babkalê xwe û gelek tiştê din ku agadariyê gelek firehtir têde hene em ê ew bêne ser wê behsa destxeta duyan bikin ew destxeta duyan jî wek ku me got ew e Tezkeretül Ehbab e û ji aliyê İbrahim Feqîrê yani Feqîrullahê Televî ve me got hatiye nivîsandin. Êca ev kitêb wekî êca Seyda ew kiriye em bêjin Seyda behsa kitêbê dike hinek em bêjin agadarî li ser kitêbê de ez dixwazim rasta rast ji qelema Seyda bînerên hêja agahdar bikim. Dibe ev kitêb wekî danerê wê navê wî daniye û dibe wekî Keştiya Nuh e. Ji hemî babetan têde heye têde berhev kiriye. Yani hemû babetan dibe şiir heye têda dîrok heye tesawuf heye stêrnasî heye û bûya we bi sê zimanan nivîsandiye dibe Tirkî Erebî Farsî dibe mixabin ku Kurdiya wî ew tune yani bi sê zimanan vê ew ê nivîsandiye. Êca dibe ji ropera 112 pê ve di kitêbê de nivîsandiye ku navê wê Tezkeretül
أحبابه وقت كوماغو نابي كتابة تذكرة الأحبابة ودور دا بحثا أبي خود كا جا بحثا سجرة خوا عستي خوا وبنجاي خوا وجا ببي آوايا وتكا ببي آوايا أم بيجن دومينا أم جاردن جبوكو أم بيجن شاشيك يما سيكشينا بالراستارات کو سیدا چاوان ام بیجن جدس خطی ورگران دیا سورانی و من جی کرمانجیوی یعنی کردیوی آ کرمانجی آمده کریه از خازم راست راست جوی ام بیجن بینر هجاره او بکیم yani nakıl بکیم و از باورم belki başçıcı جی او ben başçıcı جی فهم بکن جا مدت سر گوتنی اوی سیدای خویه کتابی دبی امر سر رباضا شافعی و اصل ما عربن دبی با پیری ما یه مزن جنوین حضرت عباسه yani o kumago yani em bejin Kurdistan'da hazaran em bejin aile çağına okuyna o ji aynı olsam ji Medine'ye kuş kiriye o le durgaha Kurdan yani orijinali min ew seyda gotiya dorgeha Kurdan orijinali de dibe Cezire el Ekrat yani vakti ku ji Medine'ye hatine Cezire el Ekrat de bile ya tabi ez burası taze rası termeki hatim Cezire el Ekrat li dinav evet dinav tekste da dokuye ku dibe ku em bizim Fransalı u riyasi kunahan ber bakor veçun em bişne ciyeki kunavi tilobi meleneri ku ciyeki gele xoşe ab ve havayı mizgefte dahne u em lur bicibun vakti ku em bi avay hasebken riyasi kunah re ez bavarım mebestavi maksadavi ji em bejin Cezira el Ekrat Cezira botan bxoya yani وقتی اوجی وقتی وقت جغرافیجی ام او بکن وقتی ام لبنرن yani cizir hatta tülüye yani riyasi ruj riyasi ruj yani riyasi kunağına beli yani dibe em hattın cezire ekrat bicebun u nevyen zana ya şeyda utke beketine u lur mane hatta sala 1504 yani hatta sala Cenab-ı kaç şahıcı evi hatına Medine'ye li dibi hatta sala 1504 em li gerava yani Cezire Ekrat yani durgaha Ekrat eman hatta 1504 dibi ve sale ku serekzanay wan navi Mela Ali buya az dixazim evekidin ev kim li berjadin ha em bilim vak parantez evekim malbatê gelek kes wanê çika komela wan jî heye navê komela Tilloyî yan komela wan heye gelek jî hevalê min hene ji malbatê ku me wextê xwe da bi hevra em bêjin siyaset bi hevra me kar jî kiriye par min ew kir min got ku du destxet destê min dihene li ser malbata we ja me hinek behs kir bi rastî ev navê han ja secera xwe jî da min wextê ku min secerê jînêrî ew yani tam li heftê yani ê cara ewil tabii ca rasta rast ji malbata wî bixwane jî ev em bêjin erê em bêjin malbata kirê belkê nehatiye lê pêra ê başqa jî ê din hatine zêde bûne lê ev melelê dibe ku baqalê me bixwane yani ew bi heval ez naxwazim navê bêjim hewca neke kam navê bêjin û kurperverekî hêja hevalekî minê kevin û me gelek hera jî kar jî kiriye û êca digo rast e digo ê cara ewil ku hatiye li Tilloyê bicîbûye Seydayê Mele Alî êca em tiştekî din jî li vir dixwazim bêjim wextê ku behsa secereya xwe dike bi rastî yani gotina şêx kar nayîne yani mala mele yani melazade ne û wextê ku li Cizîrê jî bûne bûyawayî bûne wextê têne Tilloyê jî ê kesê ewil ku tê Tilloyê navê Mele Alî bûye yani napêçe
yani kitap nüvisan diye bu xwayî ku ji malbatê ye nabêje Şeyh Ali, yani Şeyh Mela Ali dibêje. Yani ev tiştekî ew e, yani tiştekî balkêş e. Belê dibe li Cezîrê bar kirine rêya sê rojan ber bi Bakur ve hatine heta gehiştine cihekî navî Tilo. Dema ku dibînin ew cihekî bilind û ber bi rojhilatê ve 2 saetan ji bajêr dûr e, av û hewayê wî xweş, tijî fêkî, qarêz û aveke baş tê de heye. Nêzîkî 200 malan e. Yani 200 mal bicê wî şaxê, em jî 520 sal berê niha, gundekî 200 mal bûye Tilo. û dibe mizyeftekê wê ya mezin bi 3 mizyeftên din de têda hediye. Yani hesap ke 4 mizyeft têda hebûne. Yani mizyeftek mezin 3 mizyeftê piçûk têda hebûne. û pişta dibe û germav yani hemam têda hebûne. Dikan û tiştên din têda ne. Yani ew Tilwê wek gund. û hemî malên wê kevirî ne, yani malê bi kevirî, yani ê kevir ji kevirê ku hatine avakirin û kilskirî ne malê wan. û yani ew tarîfekî xweş ew dike. û dilê wî pê razî dibe û tê de bicih dibe. Yani Seydayê Mela Alî wextê ku van xusûsiyetên Tilwê hemû bi hev re dibîne, gelê xweşa wî diçî li wir bicî dibe. û dibe Seyda pêşnimêj xetîbê mizyefta mezin. Belê. û Mela Abdulcemalê kurê wî li balê dixwîne, perwerde dibe. Piştî kûça dawiyê, yani piştî wefata babê xwe li cihê wî rûdine. Yani Mela Abdulcemal, ew kurê Seydayê Mela Alî, piştî wefata wî îca kurê wî Mela Mihemedê kurê wî îca li cihê wî rûdine. û îca piştî wî jî Mela Qasîmê kurê wî îca eynê li cihê wî rûdine. û piştî wî jî Mevlana Şeyh İsmaîl li cihê wî rûdine. Îca li ser vê Mevlana Şeyh İsmaîl îca niha em bêjin ewa şêxîniyê bûye ew bûye. Yani îca em bêjin ev kes îca çi kesek biye. Gora nivîskarê kitêbê ku ji malbatê bixwe bê li ser jiyana wî Şeyh İsmaîlî bi dirêjî nivîsiye. Yani di kitêbê de li ser jiyana wî Şeyh İsmaîlî gelek dirêj nivîsiye. Dibe di sala 1607 ku çi, yani 1656 Zayînî diye hatiye dinê. Yani ji diya xwe bûye. 1656 da. û behsa gelek kerametên wî dike. Yani di kitêba xwe de behsa kerametên wî dike. û dibêje heta temenê wî dibe 40 sal ji fêkiyan pê ve tu xalî nexaliye. û pişta ji wir şûn ve jî nan xaliye. Îca dibe ew nanê xaliyê jî dibe ew nanê bi destê xwe, ê ku bi destê xwe em bêjin ku erd kêlaye, çandinî kiriye, em bêjin keda gayî û bi tovê wî jî bi em bêjin bi destarê hêraye û bi wê ew kiye, bi destarê em bêjin hêraye, bi wê alê kiriye nan xaliye, yani piştî emrî wê 40 salî. Belê ev Şeyh İsmaîl xwediyê 6 kur keçekî bûye. Çardin de mesela secerê de. û dibe mezinê wan ku Şeyh Abdulkadir bûye, yani mezinê Kur'an, navê wî Şeyh Abdulkadir bûye. Zaneyekî mezin di xwedanasiyê de gihîştiye dereceya qutbê. Yani belê. Wî di sala 1905 Hicrî de 1683 ev salên miladî min ew kirine, min wergeradine ser salê miladî. Dibe ew di sala
Hazar şahsıt haşti sisi zayini da bir kuça davet ki yani şerahmeti. Pişta seydaya hakkı yani Xuda ne kitabı bu اوت که یعنی آیا خود دومینه تانه کتاب خود تذکرت الاحباب دا هنک دن لسر ام بیجن کرامت شیخ اسماعیل ام بیجن اوت که و ام بیجن بحثا کرامت وید که دبی والحصد دم درج او نکن دبی حتی سالا حتی دبی او دبی رباط رابون رونشتون و ام بیجن عرف و عادات ستشی و هاد دنویسه دبی داویدا دبیجه یعنی خویه کتابی دبی سال 1730 ده تمن 8 سالی دا کوچا داوید yani çer rahmeti. Benim ya Seydای محمد علی برز اوت که جد دومینه دبی دما کو مروب لدستخط دنیره gerek tiştedin en feyde en liser kesin bir marbat edibinem. Yani gerek tiştedin ser marbat edin bise ve em bir vakti meziyede onun em avut kiram darbaz bin em darbaz cihedin tiştedin bin. Dibe Şeyh Murtaza Kure Şeyh Mustafa du sala hazar şahsı hafsız şes nahanda kuşa daviye kiriye. Evcici malbatiye. İbrahim Hakkı Danare ve kitabı dibe ducar şu hacı. Cara yekem hazar hafsız şada cara ducan hazar hafsız şes nahanda yani şeş sana vereda. O pişta dibe Şeyh Mustafa Kure Şeyh Abdülkadir yani o dibe o zanay kuma belyan ha gut liser yani o zanay ku kitap nüvisan diye zanay o kitaba mizanın vakaf yani ku danere ve kitabı nüviskari ve kitabı mebestavi eva dibe hazar hafsat bizüdyan da hat yedini yani hazar hafsat bizüdye zayini da ve hazar sat süpeci koçi dibe İbrahim Hakkı danere ve kitabı ye em van zaneriyan je vardigirin de sala hazar بله ما قلت حضر حفص الشيء كاسي آينة بله حضر حفص الشيء تدري وبعثا وفاته نكلية إذا الشيخ حمزة جارد يك جمال باتيا دبي حضر حفص بالشيء زايني دات يدري وسيدا جا بعثا أوت كده دبي جاردن سر او ماشینه کو دستخط آن داد کتیه دستخط آن وگید که دبی مخابل سیدای حقی کوبان زانریان نویساندیه بویره نویساندن و قیمته که به تمامی به دیروکا کسی مربوط خواه و برهمی وان و خواندنا وان سیدای وان فقه مدرس جه خواندنا وان و هر وکیدن دبی ندایه یعنی زیده لسر مربوط خواه تنی وقت ناو وقت سجره تنی نویساندیه هم بگی کاجفی مربوط مدرس فقه لکو خواندنه لکو هم بگی مدرسی کرنه لکو سیداتی کرنه دبی مخابن لسر وان او نکیه زیده آگاهداری ندایه دبی اگه هکل لسر وان آگاهداری بدایه تی قیمتا هم بگیم کاری کو کرمود gelek oturuyor mazın kırıyor. برز Buna dibe وقتما كان بيه evet. چلو بله. 5 دقیقه tamam بيه 5 dakikada خلاص kılar. بله şu an tane davi. Dibe Şeyh Abdülkadir Bapire xada dibe beyan ha de gotara ki dibe gotar ki de bahsavi ki dibejim. Var hasır bir avay te و حتی ام بجن بحثا evet که جا بحثا سر dedi که کما دست پیکه بحث کرد ام بجن بحثا روشا جواتیت که و بحثا ام بجن هوایی وی بحثا ام بجن آبکانی وی و دور درشت کتاب خدا بحثا واکریه ایجاد به
ev kitap de ev daye kitapxane Darul Saddam mefhutat ede dibin rakama 22 da hatiye qeyd kirin û dibe 274 rûpele ev kitap 274 rûpele û bi xetê İbrahim Hakkî yani danare kitabê bi xwe ye yani. Yani ev kitaba ku ba Seyda ev destxet bi xetê İbrahim Hakkî bi xwe ye yani. Ev tabii kıymeta kitabê gelek ewtir dike. Yani çünkü ji ber ku kêm kitêb bi xetê danarê wan em bêjin 200-300 sal beriyan hat ku hatine nivîsandin gelek kêm kitêb hene, gelek kêm kitêb peyda dibin. Ji ber wê ew dibe ew tişekî antika jî yani. Belê wek fihristek em çêkiriye fihristek çêkiriye navê sermicaran têda nivîsandiye. Yani sermicarê kitêbê yani ew navarok ku em jê ra dibêjin navê wê kiriye warit. Yani bi navê warit yani navarok û tiştên ku di kitêbê de hene ew jê ra çêkiriye kitêbê ra çêkiriye. Öca dibe rexê fêrhistê dibêje me ev çil warit yani çil sernivîs ji kitêba Mecmu'ül Meanî bijartine dibe. Yani dibe ji kitêba Mecmu'ül Meanî em nizanin ku hangayê min ser vê kitêbê tune û ji wê îstîfade kiriye û ji wê wergirtiye. Dibe vî Seydayê kitêbê bi Erebî, Farsî, Tirkî nivîsandiye. Yani sê zimanan û pexşan û beşa piranî tesavvuf, keramet, behsa jiyana malbata wî ne. Wekî ji me re nexşê ku em ê li vir nexşa ku em ê li vir rayixin dibe derdikeve ku malbata zana mezin bûye seviye û payeka wan ciwatî ya diyar naskirî hebûye û bi dîwanxane bûne kuma civat bi her timî kumên civatan di mala wan de hebûne mêvan ziyaret kesên ku hatine ziyareta wan bi awekî germ em bêjin mêvanan xwedî kirine. Wekî ji naveroka destxetê derdikeve şêxên vê malbatê li ser rêbaza Neqşîbendiyê bûne. Tabii ev kuaniye qasê ez zanim Şêxê Tilûyê rêdayê terîqeta Qadiriyê ne yani. Ez şaş nebim. Ca em bêjin wextê wan da em bêjin belkî em bêjin ew ê ne çi Neqşîbendî dîtî bi Mewlana Xalid nehatiye ew ê yani ewa Mewlana Xalid şaxê wînê em bêjin Xalidiye beriya wî jî hebiye lê ne zêde ew biye ne zêde wiha aktif zêde em bêjin belav bûye qasê ku ez zanim yani. Lê divî warê de em tiştekî zêde dibe yani mesela Nakşibendî ya tiştekî zêde em nizanin yani. Yani müridê wan ka çi bûne em bêjin mensûbê wan çi bûne çawa bûne dibe zêde malumat dê me tune. Heke beşek ji van ropelan batba rûyekî din ji navçeyê ca em bêjin behsa jiyana navçeyê kiriye kesên navdar hinek din dibe ya ku behs kiriya behsa wan tê ew biya yani tê em bêjin qîmeta kitêbê zêdetir biya. Eca dibe wekî min di destpêkê de got Seydayê Hakkî ji naveroka kitêbê re fihrîst çêkiriye li gor wê fihrîstê beşeka baş a vê destxetê şêr babetên edebî dînî ne milên awa yên eqîde û tesawufê ne ji bilê wan jî ji bilê hinek şêrên Tirkî Erebî yên li ser jînname jiyan û tarîxa hatina dinê kûça dawî kesê ji malbata wî çend namilkeyên Seyda yani broşürên Seydayê Hakkî bi xwe yên tecwîd nehwa Erebî jî hene têde hene. Ca ji dervê wê Seydayê jî wekî bav bapîrê xwe para xwe di warê sêrnasiyê de ji bîr nekiriye. Çend babetên nazik spehî di vî warê de jî nivîsandine. Dawîn gotina min di derbarê vê destxetê de ew e ev berhem jî yeka Seydayekî Kurd e Seyda Usad dibêje û şûnewarekî hêja durust cihê baweriyê ye
dikare bi dirêjî ronî li ser lêkolîn bêkirin, tiştekî zêdetir, ronaktir jê li ser gelek rûyên jiyan û serpêhatiya wê malbatê navçeyê jiyan û îdareya wan bêkirin, hani divê lêkolîna rewşa civîvatî ya navçeyê jî heta wî wextê em ê dibe heta wî wextê em ê lê binirin ka em eger bikarin em bêjin ew bikin, bikarin tiştekî din jî li ser wî malbatê bi dest bêxin û tiştekî din sêda a dawiyê dibe mixabin, hezar mixabin ku berhemeke wan a bi Kurdî tune lê divê ez bawer nakim ku berhemê wan ku bi Kurdî tune bi meheqeq heye û ihtimaleke mezin belkî wenda bibin, belkî yan wenda nebibin jî bi dest neketiye heta niha lê em ê mihewele bikin û em ê lê bixebitin ku bikaribin berhemên van seydayên hêja yê ku bi Kurdî hatine nivîsandin jî bi dest bixin û dibe ez nebêhêvîme û ez bihêvîme û ku em bikarin em bêjin berhemê bi Kurdî jî bi dest bêxin. Belê bi vî awayê me em hatin dawiya berhema xwe û hêvîdarim me karîbe em malbatekî seydayan, malbatekî aliman em bêjin bi Kurdî ve jî bi destxetê wan, bi qelema wan bixwe, bi bînerên hêja me dabennaskirin û ez gelek spas dikim, gelek spas ji hevalê ku pêş ew ê alîkariya me dikin jî dikim û silavaya xwe germ hurmet jî ji bînerên medya tevê re pêşkêş dikim û gelek spas dikim. Belê em jî gelek spas e cenabê te dikin û berê bînerên hêja em îro jî hatin dawiya bernameya xwe em hêvî dikin Wesûd jê wergirtibe di her wextekî de ku we xwest li ser wî agahiyên zêde bigirin em carek din ji we re dibêjin bi rêya çarpel me de hûn dikarin bigîjîne me em hazirin ku berhemên wiha pêşkêşê we bikin ku hûn Sûdê jê werbigirin carek din êvara we xweş bimînin xêr û xweşiyê de heta bernamekî din bi xatirê we.